Yani ev komîta destûrî gatî damezrandin, em wek Encumena Niştimanî Kurd em mijdarin di vê komîtê de û temsîla Kurd tê de wê baweriya me de ne bi mesela bi jimar jimartinê be qedir ma vê gogê çiqasî mafê miletê Kurd tê de. Û ev kesê ev ê dibêje ên wela Kurd ne mumessil in di hundirê vê heya destûrî de baweriya me de Nikarîbûn bigihên wê derê yanî wa çiqasî xwest ku karibin bigihên wir û tu zanî ana îro wefdikê wala Amerîka jî ji bo vî tiştê hanê dixwazin ew jî hazir bin di hundirê vê komîta destûrî de lê ez bawer nakim gogê wek bêje xelkin hene pişt wê disekinên û naxwazin ev kesina derbas bin hundirê vê heya gog ana a destûrî çêbûye. Bes bi baweriya me de bi jimartinê û bi jimartinê wala pir tê de kêm tê de ew tê wata ku çiqas wê mafê Kurd hundirê vê destûrê de bê nivîsandin yani.